Bismillahirrahmanirrahim. Qedr û qîmeta şeva beratê. Gelî xwişk û birayên ezîz û gelî guhdarvana. Yek ji zemanên bi qedr û qîmet ji bo me misilmanan meha Şe'banê û şeva nîvê Şe'banê şeva beratê ye. Ew şev bi îfada Xuda û bi îfada pêxemberê wî şevek meqbûl û birûmet e. Lewra kîtaba Xuda Qur'ana Mubarek di wê şevê de ji Lewh-i Mehfûzê daketiye ezmanê ewil û ji bo daketina bal pêxemberê Xuda amade bûye. Hem di vê şevê de ji bo sala pêş rizqê mirov, ecelê mirov, hadîse û musîbet û ni'metên ku bigihêjin mirov hemû ji nuh tên teqdîrkirin. Şeva Beratê wekî şeva Leyletulqedrê û şeva Înê û şevên Îdan û şevê û şeva Mi'racê fursetek mezin e ji bo me. Em wê şevê tewbe bikin. Ji şevên dîtir zêdetir ji Xwedayê xwe re îbadet bikin. Wê şevê alîkariya kesên belengaz û hewce bikin. Miriyên xwe bi bîr bînin, li ser navê wan sedeqan bidin û ruhê wan şad bikin û bi vî hawayî ji bo roja qiyametê, roya zor û giran em amade bin. Lewra piştî mirinê hemû îmkan û furset ji dest me derdikevin û veger jî îdî nîne. Aha ji ber vê qasî lazim e em ji bazara van zemanên bi qedr û rûmet destvala dernekevin. Gelî guhdarvanên ezîz, binêrin Xuda ji bo vê şevê çi dibêje? Bi rastî me vê Quranê di şevek mubarek de daxistiye. Bi rastî em bi vê Quranê mirov hişyar dikin, ji ezaba înkarê û gunehan ditirsînin. Di wê şeva mubarek de her kar û bar her kar û barê bi hikmet ji hev diqetin, xweya dibin. Yanî melayket bi fermana Xuda di wê şevê de muqederatên mirov ji bo sala paş beyan dikin. Xuda dibêje, Ev jî bi fermanek ji bal me çêdibe. Ey Muhammed! Bi rastî bi saya rehm û kerema ji bal Xwedayê te em ji bal xwe hinek kesan dibijêrin, digerênin pêxember û dişînin bal însanan da bibin rehber û riya rast nîşanî wan bidin. Ey Muhammed! Bi rastî Xwedayê te çi eşkera çi veşartî hemû gotinan dibihîzê û bi her kar û tevgerên ebdên xwe dizanê û ji wan haydar e. Gotiye, Me Quran di şevek pîroz de daxistiye. Ulemayên Îslamê dibêjin, Meqsed ji vê şeva mubarek şeva nîvê meha Şabanê ye. Çawa got sehabî Îkreme û çendên dîtir wisa gotina. Lewra dibêjin, Quran bi carek di şeva Beraet de ji Lewhulmehfûz daketiye asîmanê ewil, paşî bi hawayî îhtiyacê di meha Remezanê de di şeva Qedrê de dest pê kiriye û hêdî hêdî bi destê melek Cebraîl daketiye ser dilê pêxember Muhammed aleyhîsselam. Pêxemberê Xuda jî ji bo vê şeva rehmet û bereket wiha dibêje, Xuda şeva nîvê meha Şe'banê bi rehm û kerema xwe dadikeve asîmanê ewil û ji û ji mara Tezê eşîra Benî Kelb zêdetir ebdên xwe yên gunehkar efû dike. Ev jî ji bo me mizgîniyek gelek xweş e ku Xwedayê me bi saya vê şeva mubarek bi milyonan ebdên xwe efû û mexfîret dike. Resûlê Xweda di hedîsekê de jî dibêje, Bi rastî Xweda şeva nîvê meha Şe'banê bi rehm û kerema xwe tecellî dike. Xweya dibe, êdî wê şevê gunehên hemû ebdên xwe yên tewbekar efû dike, bi xêr ji kesên ku ji Xweda re heval û hemparan bihebînin û bi xêr ji kesên misliman ku ji hev re neyar in. û li hev nayên. Belê lazim e em xwe ji xêr û bereketa van zemanên bi qîmet mehrûm û bêpar nekin. Lewra em nizanin gelo wê umrê me furset bide ku carek dîtir em bigihêjin mewsimek paşî yan na. Di gel ku Xuda mizgîn daye pêxemberê xwe gotiye, Min xeletî û teqsîratên te efû kirina. Dîsa jî heta pehniyên wî diwerimiyan, ewî bi şev nimêj dikir û di van şevên bi bereket de ji Xwedayê xwe re zêdetir îbadet dikir. Bi rojî rojî digirt. Xweda me hişyar dike dibêje, Ya eyyuhellezîne amenuttequllah weltenzur nefsun ma qeddemet lî gedin wettequllah innallaha xebîrun bîma te'melûn. Sûretê Heşr ayet 18. Gelî wanên bawerkirina ji Xweda bitirsin. Bêfermaniya wî û bêemriya wî nekin. Û bila her kes binêre ji bo sibehê, ji bo roja qiyametê çi sewab û zexîra pêş de şiyandiye. Gelî bawermendan, bi hawayê layîq ji Xuda bitirsin. Çi karê hûn dikin, çi qencî çi guneh, çi eşkere çi veşartî, Xuda ji hemûyan haydar e. Gelî xwişk û birayên ezîz, lazim e em nefsa xwe jî bi tenê nefikirin. Di her kar û tevgerên xwe yên baş de ewela bibin nimûne ji bo afradên malbata xwe, paşê ji bo kesên der û dora xwe, emelên salih û sunnetên Resûlullah bi wan jî bidin hînkirin ku awanan jî pêk bînin. Rîwayet hene Pêxemberê Xuda di vê mehê de rojî girtiya. Êdî sunneta em jî mutabaata wî bikin û pey wî herin. Di vê mehê de çend roj rojî bigirin. Dayika me Hezretê Ayîşe dibêje, Bi xeyr ji Remezanê, Resûlê Xuda pirtir di Şe'banê de rojî digirt. Carna çend rojî çend roj jê digirt, carna jî temamê wê digirt. Hem Îmamê Nesaî ji Osame neqil dike dibêje, Min got ya Resûlullah tu ji mehan çire pirtir di Şe'banê de rojî digirê? Ewî got, Lewra gelek kes di nav Receb û Remezanê de ji Şe'banê xafil dimênin. Ji wê ro rojî nagirin. Hem emelê mirov di wê mehê de diçin bal Xuda. Êdî ez dixwazim dema emelê min herin bal Xuda ez bi rojî bim. Êdî gelê xwişk û birayên Misliman, werin em jî wekî pêxemberê xwe vê mehê bi rojî verê nekin. Em jî wekî pêxemberê xwe vê mehê bê rojî verê nekin. Şeva biratî, şeva beratê jî bê îbadet û bê tobe derbas nekin. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam. Yazdehê meha Gulanê ji sala 2016 roja çarşemê li ber çemê Caferiyê. Li ber çemê Caferiya Tepa Barava.